Vêjarê rengekî nû ji matmayîna nivîskar. Matmayîna ji keçikeka Kurd ku barê bîrkirina bajarê xwe hilgirtiye. Dika em guhdar bikin bê çi dîalog di navbera nivîskar û hevala wî de çê dibe ku hema tenê bi awirên xwe bersiva wî dide. Din baş em ê xeleka xwe ya duwazdemîn de ji programê Helbestê bi Kurdî digel we bin. Ez çi dibêjim dibêje wilo, çi dike dibêje wilo, wilo wilo dîlber maye tenê wilo. Wilo bêdenga, wilo sare, tim kêmxewe, tim xeware, tilyawê wilo, lêvawê wilo, meዕdê wê wilo. Çendî li ber wê bigerim, li dora wê herim werim, jê fêm nakim qet ez tişkî polî poşman divegerim. Wilo wilo tenê wilo, dîlbera min maye wilo. Ez nizanim min çi kiriye, çi bêbextî min kiriye, te tu sar û du dilî wilo meعdê te kiriye. Lê wilo jî her nivîskar berdewama dipirsa xwe de. Geh ji wê dipirse û geh ji xwe bi xwe dipirse. Dibe ez nizanim min çi kiriye. Heya ku di dawiyê de tê digiha û fêm dike bêka gelo çima yara wî xemgîn û bêzar e. Yan jî sist e, yan jî har e, ji devê wê agir dibare, dîsa dipir simbê çima, dîsa dibe jê min hema wilo, timî wilo, timî sare, tim xeware. Xema wê tiştek nîne, serê wê tev bîr anîne, rojê 24 saeta yan razaya yan qayîşê bi mir dikişîne. Bi delaliya razî nabe, bi helbesta qayîl nabe, bi gurzê gula ewşa nabe, ez mam wilo, ew ma wilo, ko razî kim niza çilo, dawî min nas kir bê çima, dîlbera min dixwe xema, dilê wê yî naz û tenik, maye bêşa hî û sema. Çimku dîlber pena bere, şqa mişlokê bêxebere, wekû min û 100 hezaran gerîbiyê der bi dere. Min jinû der dê wê nas kir, min gazin da xwe pê xwaz kir, min ew ber bi xwe ve dikir, dîsa xwe da min spas kir. Min gotiyê de bisoz, bi her tiştê mey pîroz, derdê dîtna qamişlo, her dimîne xewn û doz. Wilo heya ku yara xwe razî dike û wê şa dike û hêviyên wê ji nû gur dike bi vegera li qamişlo. Îro me xeleka xwe bi dawî kir û dem baş.